Gustilka Amedê bûye marqeya cîhanê li navçeya Navsûra Amedê de di kargehekê de gustilkên nîşanî û zewacê ên zêr tên hilberandin. Hosteyên bi tecrübe şikil didin zêrê xav. Zêr ji neh qonaxê derbas dibe û herî dawî şiklê xwe digire. Gustilkên ku di vê kargehê de tên çêkirin li hemî cîhanê tête belavkirin. Ji Amerîkayê bigirin heta li welatên Ewropa û li welatên Rojhilata Navîn re jî tên îxraçkirin. Di nava salekî de 600 kilo gustilk tête çêkirin. Yani altına me di sala 1988 da dest bi karê zêrfiroşê kir, 2005 da me vê kargehê vekir. Em gustîkên zewacê çêdikin, jên ra dibêjin alyans. Salê 600 kilo kapasite me heye, lê em dixwazin bikin 705 kilo. Em marqeyekî Amedê ne. Gustîkên me ji Iraqê bigire heya Amerîkayê dişînin. alyans üretmeye başladık. Di kargehê de hosteyên jin jî hene. Ji wan hosteyan yek nêzîkî 15 sal ev kara dike û dibêje di rojê de dora 400 gustilka çêdike. 15 sal ez vira dişugulim. Rojê 400 gulîşka çêdikim li vira. Karê me zahmetê tabii pir zahmetlî ama em jê hez dikin em karê xwe dikin. Mêr jî dikin, jin jî dikin ama tabii zor jî zahmetli. Di kargehê de hemî hostê gencin her yek li ser makîneyekê rûniştine û bi profesyonelî karên xwe dimeşînin. Zêr qonak bi qonak dibe gustilkên cûr bi cûr. Herî dawî jî rengê wî tête dayîn û li ser dezgehan de jî ji bo firotinê ciyê xwe digire. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.